Dema we xweş temaşevanên hêja em û we û careke dî bernama jiyan tunduristî ji bernama Civak TV em bi we re ne. Careke dî em ê pev re çine bajarê Qamişlo. Hevpevîna me îşev careke dî bi Doktor Mihemed Elî Ebdê re ye, dextorê dil. Em ê îşev ji we re ser nexweşxana dil û çav em ê axivin. Berî ku em dest bernama xwe bikin, em dixwazin îro rojeke giring bû bi rastî, dozdehê Adarê bîranîna serhildana Qamişlo bû. Em bejna xwe careke dî ji bo wa fikrewana em tewênin û silav û rêz ser geyanê wa û silav û rêz jî ji malbatê wa re ji vê dirê ez ji Belcîka ji wa re ez rê dikim û xêrhatinê didime Doktor Mihemed Elî. Tu bi xêr hatî doktor. A deng tê me bê. Bi xêr hatî doktor. Îşev em dixwazin çend pirsê me hene em ser nexweşxana dil û çav bipirsin. Setemê vekirina vê nexweşxanê li Qamişlo çi bû û kî sponserê wê nabû? Karê ji me re hinekî wilo kurtayî ser biaxivê. Elo, doktor deng nayê te? Alo, alo. Deng tê min bes bes pirsgirêk li cem we hene, li cem me tiştek tune. Deng tê me a. Spas spas ji bo Civak TV, spas ji we re, spas ji te re Rofên li ser vê dîdara me ye duwemîn ku çêdibe di riya alavê ragihandinê bi rastî tiştekî pir baş e. Weke te destnîşan weke te jî destnîşan kir îro rojeke dîrokî ye ji bo Kurda. Îro bûyêrên dozdehê Adarê berî 18 sala li bajarê Qamişlo rûdan û komeleyek ji şehîdên Kurdan bi rastî di vê rojê de jiyana xwe ji dest da û canê xwe spartin axa pîroz. Em bi rêzdarî û rêzgirtin wana bi bîr tênin û em dîsa jî dibêjin şehîd jî rêberê tekoşîna gelê Kurd in bi rastî timû dayî. Kesî wek Kurda şehîd û xwîn nedana di ber welatê xwe de, di ber mafê xwe de ev na cihê serbilindiyê û şanaziyê ye. Belê. Ev yek. Di do em dîsa jî we spas dikin. Em bi hêvîna ku em karibin dîsa jî zanyariyên nû, tiştine giring bi şopîner, bi bihîster, bi temaşevanên Civak TV re em hevpar bikin. Bi hêviya ku em karibin alîkariyê ji nexweşxaneyê xwe re, ji nexweşiyê xwe re pêşkêş bikin û tiştên giring ku pêwîst bin ji kesên ku hê pê nebihîstin bi rastî em wana agahdar bikin. Bêguman nexweşxana dil û çav di rewşeke awarte de hat sazkirin, hate damezrandin. Bîrokeya bîrokeya fikra bîrokeya damezrandina nexweşek a dil û çav a neştergîriya dil a qestera bi rastî ev na di ji demeke ne dûr ve bi rastî di xewn û xeyalê me de bû. Ew jî piştî qeyrana li Sûrî çêbû, piştî ev bûyerên li Sûrî çêdibin, ev dorpêçkirin hat çêkirin, ev xirakirina hemê paşxaneyên tenduristiyê li welatê Sûrî hemikî û li Bakur û Rojhilatê Sûrî bi taybet, piştî azarkêşan û piştî pirsgirêkên ne tenê tenduristiyê, ê aboriyê, ê asayîşê li herêmên me bi rastî rûdan bi şêweyekî berz nebûna têkiliyan di navbera Şam û Helebê de, bihabûna çûna wa wela wa bajaran li ser xelkê me, li ser nexweşê me, em naçar kirin ku em ku em çarese çarekê ji vê pirsgirêkê re bibînin bi rastî. Ev na jî piştî civatê û civînên dûr û dirêj bi kesên pêwendîdar bi bi beşê tenduristiyê ve, bi kesên ku bi rastî dilêşê dilêşê nexweşê xwe ne, xelkê xwe ne ku em karibin bi rastî demeke nêzîk de armanca me ew bû ku demeke nêzîk de em karibin eger em karibin. Van pirsgirêkên tenduristiyê li cem nexweşê xwe em çareser bikin cihê şanazî û serbilindiyê ye. Ji ber vî tiştî jî bi rastî guftûgo û lêkolînên me nêzîkî du sal e berdewam kirin û talî bi rastî bi bi biryara vekirina nexweşxaneyek a dil û çav bi şêweyekî lez lezgîn yanî acil were çêkirin da ku em karibin bi rastî barê xelkê xwe bikin û da em karibin pirsgirêkên nexweşiyên dil çareseriya wê na jî em ji gelê xwe re pêşkêş bikin wê cihê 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 kêfxweşiyê li cem me jî bê. Belê. Doktor em dixwazin bipirsin çiqas kes textor li cem we di nexweşxana we de kar dikin. Gelo hemû em ê hinekî gotinê bi rastî doktor ez weke te bibûre gotinê mî akademî kurdî resen nînin ez ê erebî xime nav de. Ji bo ku Yani ez dîsa lî bûriniyê ji temaşevana ez dixwazim belkî ew jî wekem gelekî gotinê akademî ê kurdî nizanin. Çiqas dektorê li cem we kar dikin ê exsaî ne wila dektorê mesela nû ji camiata xericî ne tên kar dikin wila her yekî mesela ê çav ixtisas heye wila ji xeynî çav û dil ixtisasat nedî tên li wê dirê emeliyatê xwe çêdikin. Baş. Ana berî hemit jî berî ez vê bersiva vê pirsa te bidim. Pêwîst e ez li ser avahiya nexweşxaneyê biaxivim. Nexweşxana me di 21 meha yekê de 2019 dihat vekirin bi şêweyekî fermî ji hêla Desteya Tenduristiya Rojhilat Bakurê Sûriya ve hate vekirin. Bi şêweyekî girseyî û fermî hate vekirin. Ev nexweşxane Di xwe de bêguman du beşê bingehîn dihewînê, beşê yekem beşê nexweşiyê dil û neştergiriya dil e, beşê duwem beşê nexweşiyê çava û neştergiriya wana ye. Beşê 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 dil jî bêguman hin beşê wêne ser sê parçeya parve dibê, beşê beşê firyakewtin heye em bêjin ambulans, emergency, îsaf, Ew nexweş wextê tê nexweşxaneyê diçê wê derê, di wir de bê guman diktorê heye, diktor 24 saeta ê nobedar heye, ê ku nexweşa pêşwazî dikê, wana dipejirînê, tiştê pêwîst ji wan re dikê û biryarê distênê ev nexweş ê nexweşxaneyê yan na. Ev yek. Do qatê me duwemîn, qatê me duwemîn qatê înaya muşeddede yanî bi soranî dîsa dibêjin çavdêriya çir Yani ICU yani ICU Intensive Care Unit bi îngilîzî dibêjin ICU cihê înaya murekkez yani ew heya ew nexweşê me nexweşê me gotê nexweş nexweşekî celta lê xistibê nexweşekî dilê wî na gelkî lê dixê nexweşekî tansiyona wî na bilind e nexweşiyeke cem wî na pirsgirêkên berî ana berî ana pirsgirêkên dil hene neştergiriya dil çêkiriye yan jî bi vî awayî em nexweş dişiyên rê dikin înaya murekkez li wê dê tiştê li pêwîst jê tê kirin analîzê pêwîst jê tê kirin xwîna wî dibê derman tên danîn eger nexweş di wir de çareser bibê yani di mawey 24 saetan de rewşa wî baş dibe nexweş dişê mala xwe yan jî nexweş derbasî anjiyo anjiyo tê kirin oda anjiyografî tê kirin qestera tê jêr çêkirin û pirsgirêkê damarê wîn di wir de çareser dibe eger bi stênta bin yanî yan jî bi neştergîriya dil bê guhertina damarên dil bi vî awayî tê çareserkirin. Diktorê me êgo êgo qestare çê dikin ê anjiyografî çê dikin heşt diktor in heşt diktorê me ne ê taybetmend in bi nexweşiyê dil û qestara êgo evna evna vîna vana diplom di nexweşiyê dil û qestara de hem standine hemî diplom hilkirin sê nexweşiyê me êgo neştergiriya dil çê dikin yanî damarê dil diguherînin ew sê ne Nexweşkî me êgo pen êgo êgo bencê bencê dikê nexweşa. Ew jî ji Şamê me aniye, me girêbestek pê re girê daye. Ew jî nexweşê, ew jî diktorê zanê diktorê nexweşxaneya muasat bû. Diktorekî bi navûdeng e. Diktorê me çava şeş diktorê me hene û çar diktorê me yî nobedar hene. Ev diktor 24 saetan li nexweşxaneyê ne. Tiştek pêwîst lazim bê ew timî hene. Ew çi nexweş kengî hat, pêncî sibî hat, yazdehê şevê hat, nîro hat, ew diktor amade ye karibê hemû tiştî yer bike di çarçova derfetên xwe de. Eger pirsgirêkên kûrtir bin, xurtir bin, ewna têkiliya bi bi pisporê nexweşiyê dil dike. Her rojane jî diktorekî me yî pispor nobedar e 24 saetan. Li malê ye, lê tiştê pêwîst lazim bê, ancî enco lazim bê yan tişkî dî lazim bê, ew nexweş têkiliyê pir çê dikin û diçê nexweşxanê, pirsgirêka nexweş çareser dike, kîjan kat û demê bê. Evna ne pirsgirêk e ji me re. Vêca em karin bêjin diktorê got nexweşxana me de dişxulin zêdeyî bîstan e, 22 diktor in û em bi hêvî ne ku em berfereh bikin nexweşxana xwe, odê wêna zêde bikin, odê neştergîriya dil cem me yek e, yeke dî jî ana yedek heye tê çêkirin, ê qestera di odê qestera cem me hene, yek em her tika de carna kar dikin, carna jî em dikê de kar dikin, ya dî jî yedek dimêne, gelek tiştê pêwîst û acil hebin jî em bi hev re derbas dikin nexweşa. Ev pirsgirêk jî hatiye çareserkirin û nexweş tê cem me bi rastî mafê xwe yên tenduristî hemikî dibe. Ez dibêjim heta roja îro ger eger tu li derkevê kolanên Qamişlo tu ji wa re bêjê tu nerînê xelkê me li ser nexweşxane dû çav bêjê bi rastî cihê kêfxweşiyeke bêsînor in li cem hemiyan jî bi rastî. Belê, Doktor nexweşiyê we tenê ji Rojava ne û le ji Başûr têne cem we, ji Şam, Helebê têne cem we û le tenê maye taybetî di hundirê Qamişlo de û ji dordora tênê de? Bêguman ana nexweşxane jî divê te ser kar bikê bişxulê. Eger bîr û baweriyê xelkê bi nexweşxanê û bi nexweşê newin, doktora newin, encamên wana ne baş bin, pirsgirêk ev na. Rastî Rofend ana di dema dawî de saleke sal û nîveke nexweşxaneyê me ji Şamê û Helebê û ji Lasqiyê ji başûrê ji başûrê Kurdistanê tên û ez ji te re bêjim me 10 12 nexweşiyê ji Ewropa hatine min ji war ancû çêkiriye min min sor ji war şandiye di damarên xwînê de bi rastî heta ana jî em di têkiliya bi hev re ne pir kêfxweş in. Yanî nexweşek nav û deng nexweşxana me nav û dengê xwe daye nav û dengê xwe bi encamên baş ê kar yek ya di dua bi arzaniya wê na bi rastî arzaniya wê ez ez nabêjim hejmarê çiqa pere em ji xelkê distên lê em dikarin bêjin tiştê ku em ji xelkê distênin ribeke yan yek ya sisê ji deha em distênin wextê tê deynê ber ber hev nexweşxanê taybet û nexweşxana me ya giştî. Ev na jî heye bi rastî pir xelk tên cem me. Em nema karin bi rastî ber vî tiştî jî nexweşxana me a navê ca derfetê wê hatine sînorkirin. Em dixwazin ber vî tiştî jî berfereh bikin da em karibin bi rastî rojane tiştê pêwîst ji hejmareke mezin ji xelkê xwe re pêşkêş bikin wê ji me re pir baş bê. Nexweşê acil tê bêguman tiştê pêwîst jê re tê kirin û nexweşiyê ne acil bê, nexweşiyê ku ne lezgîn bê yanî yanî ti bibû metirsî li ser jiyana wî tune bê, dor heye em deyîn ser dorê heftîke di heftî ne heyveke dora wî hat tê neştergîriya xwe dike yan jî enco dike û tiştê pêwîst em jêr pêşkêş dikin û dişê mala xwe û êdî bi şêweyekî dewrûber serdana nexweşxaneyan serdana dextora dike di klînîkê taybet de. Belê. Bi rastî em serê me ji bo we û nexweşxane we gelekî bilind e vî karê ku hûn pê dirabin. Doktor pirseke me yê dî jî heye em dixwazin bipirsin li mumerid berdestîkê textora berdestîkê ku di nexweşxana de kar dikin ya li cem doktora. Li Ewropa bi rastî sê sala gerek bixwênin heta karibin ku bibine berdestîk û xwendina wa jî ribek ji ya textoriyê yanî ew tiştê ku textor dixwênê bi kitêbê mezin ew navê ci ribekî belkî ya nîvê jî yê dixwênin gelo ew kesê li cem we kar dikin bi weke carê digo xal û xwarzê tê bîra min ez li berî 13 sala li Qamişlo meselen yek dixwest cem textorekî bibê berdestîk Zanîbû binivîsênê û ya zanîbû derzîkê li nexweş bidê. Ew jî li cem we wilo kar dikin û li ê ku înstîtûta xilas kirine xwedî diplom in kar dikin cem we. Baş e, pirseke pir giring e bi rastî. Bêguman karmendên ku di nexweşxaneya me de kar dikin yanî kê 150, 155 kesan e bi rastî. Ji wana hemû tişt heye teban. Weke min gotî berdestîkî hene, alîkarên doktora hene, yên li çavdêriya çir hene yanî ICU hene, ê ku neştergîriyê di odê neştergîriyê de alîkarên doktora hene, berdestîkê wan hene. Rofin kesê ku peymangeh tewaw nekiriye li cem me nîne, çê nabe were cem me. Kesê ku nexwedî ezmûnek Kesê ku ne xwedî ezmûnek bê di nexweşxaneyê taybet de û giştî de em pêşwaziya wî nakin û li cem me karê wî na cem me nîne. Karmendê me hemû derçûyên peymangeh peymangehên fermanê ku dewlet û berê ê dewletê ne bi rastî hemû jî û ji wana jî ez karim bêjim 80% ê ku kar û xebat kirine zêdeyî 10 sal e kar û xebat kir di nexweşxaneyê taybet û ê giştî de. Evna girîng e bi rastî ber ku karê me karekî pir hestiyar e xwe zanî karê me karê me bi nexweşiyê dir re yanî şaşîtiyek piçûk yanî nexweş dimire yanî jiyana xwe ji dest tê tu nikarê bigerê ji lewra jî bi rastî nexweşxaneya nexweşxaneya me weke weke mêşa hengivê yanî bi rastî weke weke kuarka mêşa hengiviyê yanî pêwestan û rawestan 24 katjimêra kar dike û xebat dike û evna jî bi rastî Ne tenê bi saya diktora ye, bêguman diktor stûna herî bingehîn in di nexweşxaneyê de. Ew in. Bêguman me diktor li nexweşxaneyê namêne û ranazê. Ew em wextê em tên em jî wî emanetî em em radestî we alî kesê alîkar in, berdestîk in, diçin nav welatiyê karmendên tenduristiyê ne. Bi rastî cihê baweriyeke mezin li ba me ne û em jî rojane jî bi rastî em we fêr dikin. Ana karmendê me gelek ji wan hatin piştî paymangehê hatin ti azmûna wa tune bû ti xibret ji wa tune bû ji bo ji bo ji bo kar û barên nexweşiyên gel ji bo rêvebirina wêna ji bo ji bo çareserkirina wêna lê hêdî hêdî me ew fêr kirin me ew perwerde kirin û li ser vî bingehê bi rastî ana li cem me karmendekî taybetmend pispor çêbûwa pîşeyê xwe baş zanê û zanê bi rastî tiştê ku li ser milê wî hatiye Me danî ser milê wana bi rastî baş pê re dibin evna jî pirsgirêkê me di vir de bî di vê warî de nemane û nexweşxaneya me bi rastî ana tekûz bûye li ser bixê bi saya bi saya van kesan em bi hev re kar dikin kêmasî hebin em dadikirin taştî hebin jî bi rastî em dixwazin wana serrast bikin. Belê doktor em ê êne ser beşê derman Di hundirê nexweşxana we de dermanxane heye û li hûn nexweşa dişêne derve kêmasiyê dermana çawa li cem we daimen derman li cem we meselen heta di xurfê emeliyata de em bêjin bi tevayî dermanê we daimen mutewefir e û le ni'a. Bêguman dermanxaneya me heye di nexweşxaneyê de. Dermanxaneya tiştê pêwîst ji nexweşxaneyê re lazim in hemil cem hene. Çênabê derman cem e tune. Dermanê pirya kewtin dem dermanê emergency divê li cem me hebin nexweş tên cem me di pênc kêliya de alîkarî jê pêşkêş neke yanî nexweşek hat SVT pê re bû eger vêrepamîl tune bê pênc 10 yanî xuleka 15 xulek nexweş dimire ya jiyana xwe ji destî nameşê tune bê lê em jî weke vêqa veqa saziyên tenduristiyê yê Bakur û Rojhilatê Sûriye em jî pêrgî rastî dorpêç dorpêçî tê kirin dijwariya dijwariya wergirtina dermana pêdawîstiyên ne tenê derman pêdawîstiyê tenduristiyê alavên pênasînê ê gilce me hene makîneyên X-ray û ê angio ev na jî hemû bi rastî pirsgirêkê wa çê dibin kar nakin ji kar derdikevin em zehmetiya dikişênin azar û zehmetî hê cem me pir hene Lê heta roja îro jî negihaye wê qonaxê ku nexweşxaneya me ji kar derkeve û em nikaribin nexweşa pêşwazî bikin bi sedemê ku makîneyê me kar nakin yan jî dermanê pêwîst li cem me tune. Em negihane wê astê. Yani ew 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 qonaxa ku em negihane de nexweşxane me ta roja îroyîn jî pirsgirêk pir hene, pirsgirêkê me yî teknîkî hene, pirsgirêkê me yî carna ê ê ê ê alîkariyê ji derve hene, Lê ew na jî bi rastî heta roja îro hatine nixumandin bi şêweyekî yan biyê din û em bi hêvî ne. Me timî ji me berî ana çend bengewazî jî me rê kirin, me şandin bo rêxistinên navnetewiyê teroristiyê. Me ji wan re şiyandin, me got eke ê ku karibê ji me re alîkar bê di va tişta de me negotiye tişta belaş bê pere, bê beramber ji me re pêşkêş bikin. Em dibêjin ji me re hesankariyan pêşkêş bikin yan rê ji me re vekin ji bo em karibin tiştê ji pêwîst ji bo nexweşxaneyê em werbigirin da ku em karibin mafê nexweşiyê xwe hemikî bidine wana û. Û em pêrgî zehmetî û azarkêşanê nebin. Ev e bi rastî pirsgirêka li cem me bi vî rengî ye. Belê. Doktor em ê êne ser bibûra ser paqijkirina nexweşxanê tu zanî nexweşxane ji ber ku cihê emeliyata ew gelekî giring e berî wext çiqasî yekî ku hûn karayî dikin emeliyat bikin çiqa wext hûn bi teqîma odê re dimênin oda emeliyata. Ew kesê ku emeliyat jî dikin bibûra spesiyal in yanî exsaî ne di vê mecalê teqîmê de wila mirov ne ew jî adî ne tên dieqimênin. Xwe ev tiştê ku ji me çêbû berî ana belkî li Şamê ez bêjim Merkez El Basil hebû li wê dê hebû li rojhilat Bakurê Sûriya tiştê ku çêwe di nexweşxana me de Ev na tişkî nû e bêguman. Çandeke nû hatiye çêkirin. Me fîrmeke paqijkirinê me girêbest pê re girêdaye. Me kontrakt pê re girêdaye. Fîrmeke ya paqijkirinê ya dezinfection ya teqîmê bi rastî me pê re girêdaye û bi perene gelkî biha jî lê nexweşxaneya me bi rastî got dikevî têbî ev nexweşxane ne li Qamişlo ye. Ev nexweşxane li bajarekî herî mezin e. Di vî warî de bêguman şaştî divê newin kirin. Pirsgirêka paqijkirinê û pirsgirêka dezinfection di odeya niştergeriya dil de û di odeya qestera de ev na divê bi rastî kilkî yek li ser rawestê ji ber ku carna mîkrobekî biçûk nexweşê me ji ber wîna jiyana xwe ji dest tê ev na pir giring e û em na bi rastî ev na di bin çavdêriyê de ye. Di bin kontrolê de ye. Em her mehane em dezinfection yeke giştî jê dikin ji bo nexweşxaneyê hemî jî û eger pirsgirêkeke me yî derket ji nişkê ve derket ya nexweşîkê em zanibin ku pirsgirêkê paqijî bê vegirtene em dîsa jî nexweşxana xwe 24 saeta em digirin û em dezinfection jê çê dikin da ku bi rastî em karibin nexweşiyê xwe derxin ji nexweşxaneyê ber bi mal ve bê va pirsgirêkan tu bi xwe zanê jî yanî yanî guhertina damarê dil, çandina rasora di hundirê damarên dil de bi rastî divê ev tişt gelkî wek te gotî ev na pirseka pir dijê xwe de bû te arasteyî min kir ev na divê bi rastî bi şêweyekî cedî li ser were rawestandin û jiyana nexweşan ne leystike distê me de û distê her kesî de ev na jî em dibêjin Heta roja îro ti pirsgirêkên paqijkirinê û dezinfection di nexweşxaneya me ya derneketiye û em bi hêvî ne ku dernakevin. Bi rastî wek min ji te re gotî fîrma me yî paqijkirinê heye, me kontrakt û girêbest pê re girê daye û heta roja îro bi rastî karmendên paqijkirinê li nexweşxaneya me 28 karmendên paqijkirinê ne. Hema tu kengî werê serdana nexweşxaneya me bikê tu dibînê ew ne li kerîdoran e yan jî di odeyan de paqij dikin û dezinfekte dikin. Yani bi rastî ev na kesê gotên yani xelkê normal û êgo bi nexweşar tên vî tiştî baş dibînin û bi rastî me spas dikin ser vî tiştî. Belê. Doktor tê bîra me ji bo ku ev 13 sal ez ji welat derketime nexweşxana yekî ku nexweş diket maşallah malbat hemû dihate nexweşxanê. Yani ode dagirtî bûn. Bi rastî wilo tiştekî belkî ji nexweş re giring bû jî û ne giring bû ji bo ku gelekî tade jî dibû niha li Ewropa çênabê zêdeyî mirovekî pê ve derbas bê cem nexweş ew jî saet ne yanî ji wa re dipîvin ji filan saetê heta gelo niha li cem me û li cem wa hûn çawa bi vî rengî li wa kesê gotêne nexweşxanê serekî nexweşê xwe bidin. Eger ez ji te re bêjim me li Ewropa zêde kiriye di bawer nake. Erofen eger ez te bêjim me li Ewropiya zêde kiriye tu bawer nakî. Ez malumek istixbaratê kê ji te re gotiye li ser vê pirsa te bersiva vê halo bê. Belê. Nexweşiyê gotê cem me dikevê odeya ya ICU de yani ê înayê înayê murekkez kesek pêr derbas nabê. Ne mervê wî ne, ne dostê wî ne, ne xelkê wî ne, kes derbas nabê. Tiştekî lazim pêwîst lazim em zanin ev nexweş bêhêviya nexweş dimirê em derbas dikin. Em bêjin lê meyzênin temaşe bikin lê xatirê xwe jê bixwazin nexweşkî ku bêhêvî bê. Lê nexweşê ku derbasî înaya muşeded dike yek insan yek wî nabîne. Belkî em bêjin xelkê herin silavkê lê bikin 5 deqa ew jî em cila lê dikin ji bo xatirê di dema korona de jî bi rastî rewşa me pir xirab e ji bo xatirê em karibin nexweşiyê xwe biparêzin û oda xwe jî ya înayê em biparêzin. Pir giring e. Nexweş derbas nabin. Kafeteryek heye, dervê kafeterya me heye, merivê nexweşan, dostê wana, hogirê wana ê ku bare tên li wê dê bînin û bi rastî jî me barê xelkê gelkî sivik kiriye. Yanî nexweş tê nexweşiyê xwe yê înayê de û diçê mala xwe bi rastî. Tiştek em ji wan naxwazin. Sibihî tên nexweşiyê xwe ya me derxin yan emelî me jêr çêkiriye yan jî em ê wî derxin malê û rewşa wî baş bû. Yanî bi rastî xelk ketiye rewşeke pir baş de yanî moralê xelkê di vî alî bi rastî pir bilind e. Tiştekî em ji wan naxwazin. Tu bi xwe zanî rewşa nexweşxaneyê me yê taybet li Qamişlo çawa ye. Yanî ne paqijî heye, ne dezinfection heye, pirsgirêka pera ana bûye pirsgirêkeke gelekî kêş li cem xelkê me bi sedemê jar û belengaziya xelkê bi sedemê rewşa ku îro hatiye li ser Sûrî hatiye ferzkirin bi rastî ev na hemî jî cihê cihê pirsê ne û cihê pirsgirêkên mezin in. Ev na li nexweşxaneya me bi rastî hatiye çareserkirin. Nexweşê nexweşê înayê kes derbas nabe li cem, em keskî derbas nakin. Nexweşê ku hatibê enco çêbike yek murafiq pê re ye, yek tenê pê re ye. Hewriyek pêr heye, hevalekî wî heye, ê mêr bê jina wî ye, ê bav bê mezin bê kurê wî ye keçeke wî yek tenê pêr heye û di oda xwe de dimêne. Kengî çû înayê ew jî em wada dixin diçine malê û roja roja dua sibehî beyanî tên nexweşiyê xwe em radistî wa dikin û dibine malê tiştê li ser wa pêwîst bê didin û vî rengî em nexweşiyê xwe rojane bi şêweyî ji nexweşxaneyê xwe derdixin piştî ku bêguman kursê çareseriyê wergirt û rewşa wî ne baş bû. Belê Doktor ez ê bes mêzên bi pirsê temaşevana hene ji bo gazina ji me nekin. Civîn Temo dibêje Tehiyatî lekum hel yuced bi meşfel qelb wel eyn emeliyet lêzer min ecil fehs el eyn we kem teklîfetiha. Şukran lekum. Ser çava civîn. Deng hate te doktor? Elo. Doktor deng tê te? Elo. Ha tamam. Dengê te baş nayê me bes me fêm kir lêzer li cem me nexweşxanê heye û pirsgirêkê me bêguman em çareser dikin rojane. Pirsgirêkê me bi pisporên bi pisporên vê çareseriyê hene. Me girêbestek bi yekî re girê daye Şamê mehane tê cem me û em serrastkirina bînahiyê bi lêzer çêdikin. Yani tesîh el basar, tesîh el nezer bi lêzer. Yani serrastkirina bînahiyê bi lêzer em ev najî cem me çêdibê. Em nexweşa jêr kom dikin, mehane 40 50 nexweş tê çêdike û dişê bi rastiya. Ev pirsgirêk jî bêguman yanî heta heta astekê hatî çareserkirin û xelkê me barê xelkê sivik kiriye ji çûna Şam û Heleba û çûna Başûrê Kurdistanê. Bijît ji we re. Doktor Şêrîn dipirsê ji Bakur dibêje العناية المشددة للمرضى بعد العملية الجراحية أمر مهم جدا كيف يتم ترتيب هذا الأمر هل لديكم الإمكانيات الكافية من جميع النواحي الكادر الطبي والأدوية والأجهزة؟ Ez ê ez ê bêguman ez ê ana ez ê amarên dawî yê nexweşxaneya me ji te re bêjim heta ana rojane me 6500 neştergêriyê qestera me çêkirine 6500 me çêkirine ji wana bêguman 4500 ê ku me ji war stênt rasor danîne a ji wextê me dest bi neştergêriya dil kiriye yani guhertina damarên dil me hejmara neştergîrî me yanî emeliyatê qelb me yanî dilê vekirî vekirina dil guhertina damarên dil guhertina xwînbirên dil ev ne hemû jî têgehên yanî têgehên kurmancî ne dixwazin bi rastî beşek armancek ji axaftina me dixwazin xelkê fêrî têgehên tenduristiyê kurmancî zimanê kurdî jî bikim ev na jî pir giring e. Me 80 neştergîriyê dil me çêkiriye bêguman cem me du înayê hene du îna ICU ê nexweşiyê celta hene û ICU ê nexweşiyê piştî emeliyê hene piştî neştergîriya dil hene ew na jî karmendê wê hene ekîpê wê heye û şert û mercên ku tê de bi rastî nexweş tê de dimînê şert û mercên wek min ji te re gotî gelkî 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 ştehayîne gelkî çirin dago nexweşê me di wir de bi rastî hemî tiştê pêwîst jê re bistînê û nexweşê me. Wek min ji te got dîsa pirsgirêkên paqijkirinê û disinfection dîsa hêd oda piştî neştergiriyê hê lazim e baştir bin, tekûztir bin, bihêztir bin. Bi rastî ev na pir giring e. Bêguman du eynayek ji me hene, yek ya neştergiriyê yek ya celtayê ye. Yek ya anjiyo ye. المجتمع المدني الكردي في أوروبا دبيجي في أوروبا يتم تقييم المشافي من عدة المستويات المقدمة من طبيعة العلاج ونجاح العمليات وقلة نسبة الوفيات والتمريض ونظافة المشفى بعدة النجوم. السؤال كم من النجوم تستطيع أن تقيم المشفى عندكم دكتور محمد علي؟ Ana ev na cem tune ev na bêguman nirxandina nexweşxaneya li Sûriyê ev ne bê sistême ye tune yanî heta nexweşxaneya Esed Camiî ya Muasat û nexweşxaneyên bi nav û deng bi rastî ev tişt ev nirxandina bi vî rengî çend stêrk in li cem me nîne ev ne otêl in em ne otêl in bes li gor encamên ku em didine nexweşa û tiştê ku me ji war kiriye di va sê salê ku çûyî de em derbasî sala çara dibin bi rastî pirsgirêkine gelkî mezin Me ji xelkê re me beşek mezin bi hezara xelkê me ji wan re pirsgirêkên nexweşiyên çareser kiriye û ana ez ê tişkî ji te re bêjin yanî bi dehê diktora ji Şamê û ji Lazqiyê û ji Helebê telîfonê me dikin têkiliya çê dikin da ku werin nexweşxaneya me kar bikin bişxulin bi rastî ev na jî cihê bîr û baweriyê ye ev jî cihê ev jî nîşana ku şixul kar û xebata ku tê kirin vê nexweşxaneyê de kar û xebatek zanistî ye Kar û xebatek berpirsyarî tê de heye û kar û xebatek encamna baş dana ta ku xelk gihaye wê sewiyê, wê astê bawerîkê bi me têne û dixwaze li cem me kar bike. Belê bijît. Ebdulbaqî Yûsif dibêje, Hel haza el-meşfa yehtewî ala cemî el-echize el-lazime wel-hedîse ey nestati'e en nequl inne el-merîd la yehtacu ila sefer ila Dîmeşq ew ila Ewropa? Dengê min hate te? Erê. Dibêje nexweşxana we her tiştê de heye ji bo ku êdî wî çaxî nexweş hacetî Ewropa û mesela neçê Şamê her tişt li cem we yani hûn her tiştî dikarin pêk bênin ji nexweş re. Ana nexweşxaneya me nexweşxaneya me dil e nexweşiyê dil in dil û nexweşiyê dil. Nexweşiyê ku qestera lazimê li cem me heye, anjiyo, nexweşiyê ku rasor lazim li cem me heye, stent em ji wan deynin, nexweşiyê ku betarî jê lazim e ku dil zeîf bê em deynin jê re, nexweşiyê ku neştergiriya dil, guhertina damarê dil yanî qelb meftûh em jê re çêdikin. Bi rastî jî yanî tiştine teban bêguman giring mane û pisportir û pişeyîtir mane em ji wan re pêşkêş dikin, em bêjin Em bêjin hemê pêwîstiyên û pêdiviyên nexweşiyê dil ku em karibin ji nexweşa pêşkêş bikin li cem me heye û nexweşiyê me nema naçar e ku herê Şam û Helebê ya Başûrê Kurdistanê ji bo nexweşiyê dil rast. Belê. Hêşyar Emerê Lalê dibêje كيف يعرف الشخص أنه بحاجة إلى قسطرة قلبية ما هي الحالات الذي يحس به؟ Tema baş e, pirsgirê pirseke baş e bêguman me me dibêjim me dîdara xwe xeleka me yê pêşî de me behs me behsa va tişta pir kir. Nexweşiyê ku bi hacetê qestra bê bêguman nexweşiyê ku celta pêr çê dibe. Xuya ye, celta xuya ye, ji ECG xuya ye û ji êşa nexweş xuya ye. Wekî dî xeyrî ji binî nexweşiyê celta nexweşiyê ku em bêjin iskemya pê re bê. Yani niqis terwiyê pê iskemya niqis terwiyê pê re bê. Nexweşek sînga wî dêşê wextê dilivê wextê dimeşê sînga wî dêşê nexweşiya wî dişê û tê nexweşiya wî tê guvaştin giran dibe wek kevirek giran dênê ser wextê nexweş dike wextê ew êş tê nexweş bêhna wî dişkê nefes teng dibe xwêdan digire Carna mehda wî lev dikevê, dilxelandin pêr çêdibê. Ev na hemû jî bi rastî nexweşiyê ku şekir pê re bê. Ev na hemû jî bi rastî ev na jî hemû nîşanên ku em didirikênin, diçesipênin ku ev nexweş pirsgirêk di damarê wî de hene teng bûne yan hatine girtin. Pêwîst e bi anjiyo bêguman berî anjiyo em ji wan re ECG çêdikin, em ekokardiyografi çêdikin, carna em stres test ji wan çêdikin, em dihêlin nexweş baz dê û em ECG'ya wî çê dikin. Ev na jî heme bi rastî û analîzê xwînê jî hene dixwazanê troponîn, kolesterol, trîglîserayid hene. Ev na heme jî CKMB heye. Ev na heme jî nîşanên. Taqîgehîna nîşanên ku li nexweş xuya dike, nexweş nîşanên bi alavê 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 pênasînê ne wek ECG, wek ekokardiografî hemû jî ji me re didê xuyakirin ku ev nexweş pirsgirêkên damara pêr heye, pêwîst e anjiyo çêbike da ji bo da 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 pirsgirêka dilê wî na yan damarê dilê wî were çareserkirin. Belê. Suad Suhad yan Suud Resul dibêje أنا سويت عملية قلب مفتوح بمشفى القلب والعين لوالدي نفتخر بهذا المشفى وجميع كوادر المشفى. Spasiya we dike. Bêguman ev nexweşiyê me yê pêşî bû. Ev nexweşiyê pêşî ku nexweşxana dil û çav hat çêkirin. Ez dibêjim ji ji gundekî ji gundekî piştî girkêlekê ye dostê me ne bi rastî dostê me ne xwarzê me ne dibêjine me xal û ev neştergîriya pêşî bi rastî şeref bû me jêr çêkir êgo jêr çêkir pêşî bêguman diktorê me tune bûn Qamişlo di diktorê me ji Başûrê Kurdistanê hatin ji navenda Hewlêr a neştergîriya dil hatin Diktor Selam Hesen û Diktor Aram em diriya were bi rastî spasiyeke gewre ji wan re jî dişênin. Wana bi rastî ev nexweşê me jêr çêkir û em nexweşiya wî ne bi rastî pirsgirêka wî ne bêguman pir rewşa wî pir baş e. Ew nayî serdana min dike berî du heftiya li cem min bû bi rastî rewşa wî pir baş e, kêfxweş e. Tiştê ku me jêr kir em jî pê serbilind in bi rastî. Nexweşê hal û rûyê me war spî ye. Evna jî hêzekê didê me ku em li ser vê pêvajoyê yanî li ser vê nexweşxaneyê bi rastî em bêhtir berpirsyar bin û em karibin bêhtir encamna herî baştir bidin wê ji me re ji me re bimêne ji xelkê me re bimêne. Em jî em jî dixwazin tiştna pêşkêş bikin ji bi re ji xelkê xwe re bi rastî jî evna Ji me re jî dibê dîrokek û ji me re jî dibê rûpelekî nû û ji me re jî kedeke em em dibînin tu carî winda nabê her nekûdê nexweşên me û dostê wan e û merivê wan e kes û bikarê wan e xizmê wan e bi rastî behsa me dikin û pesnê me jî didin. Ji me re jî girîng e lê berpirsyariya me bêguman berpirsyariya me hê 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 xurtir dike û hê bihêztir dike. Belê. Spas û spasiyeke spasiyek ji nexweş re û ji merivê nexweş re bi rastî. Azad Şêr Osê dibêje me. Dostê me bi rastî nexweşiya wî. Belê. Azad Şêr Oso dibêje ما هو تطلعاتكم على اختراع قلب صناعي الذي تم اختراعه وهل تم تواصل مع مخترع دكتور آزاد حسين من أجل استهلاكه في حالات خاصة؟ Nexweşxaneya me ne nexweşxaneyeke ne me ne navendeke zanistî ye bi rastî. Ev na bêguman belkî di xewn û xeyalê me de hebin di paşerojê de em bixwazin em nexweşxaneyê bikine navendeke navendeke zanistî û fêrkirina fêrkirina textoriyê. Ev na jî paşerojê de. Ana bêhtir ji me re girîng e em karibin xizmetguzariyên tenduristî ji nexweşê xwe re pêşkêş bikin. Yanî dezgeheke xizmetguzarî ye, muessesek xedemî ye. Te'lîmî hêviyê me, hêvî û omîdê me ew in ku em bikin dezgeheke perwerdkirinê ji bo kadroyên û karmendên tenduristiyê û bijîşkiyê. Ev na jî bi rastî ana jî bi rastî 34 textorê me hene li cem me bêguman perwerde kirine û ana bûne diktor û bûne bûne pisporê nexweşiyê dil. Lê ev na bi rastî wek te gotî derfetên mezin jê dibin, alîkariya mezin jê dibê, rewşeke siyasî ya seqamgîr jê dibê, aramiyek jê dibê. Yanî ev na ev na karê dewleta ye û karê bi rastî dezgehên bi navûdeng e, têkilî û pêwendiyên bi dezgehên cîhanî ve, navnetewî ve. Yanî pir kes karibin alîkar bin di vê de wê di paşerojê de dibêjim ev jî wê bê dezgeheke perwerde û fêrkirina tenduristî û zanistî. Belê. Ehmed Hecî Xelîl dibêje pirsek dibê gelek mirov meselê aborî fînansî cem wana yanî feqîr in dema ku têne cem we hûn çi rengî wa pêşwazî dikin û gelo dema ku pere bi wa re nebin hûn emeliyatê wa ji wa re çê dikin û li hûn dibêjine wa herin heta hûn pera bênin yanî bi vî rengê ha pirsa wî ne ye. Bêguman Rofend ana. Nexweşxaneya me weke min gotî em 3% ji nexweş re distênin. Lêçûnên mesrûfa mesrûfa ku em dikin li ser nexweşa lêçûnên ku em ser wa em terxan dikin ji bo nexweşekî ji bo em karibin pirsgirêkê wî çareser bikin eger li nexweşxaneya taybet 100 wereqî dibin em 3 wereqî dikin. Ew çi ne jî ew jî lêçûna kirîna dam û dezgeh û pêdawîstiyên ku em dikirin em dolar dikirin. Lê ez ji te re bêjim ana nexweşek hat û celta û pere pê tine wê bimrê. Yani eger bêguman ku em ji jê re û ji merivî wî re bêjin heta hûn pere newênin em jê tişkî nakin ev ne taban ne mantiqê û ne têkiliyê me de û ne di reftarê me de ye. Ev çênabê were kirin nexweşiyê Ku hat nexweşxaneya me û em dibînin jiyana wî di metirsiyê de ye, di bibû metirsiyê de ye, ev nexweş derbas dibe hemû tijêr kirin, têgî kirin. Dûvre pirsgirêkên li ser wî hene yanî deynên ku li ser dimênin em çareser dikin nexweşxaneyê jî yan jî hinek kes hene xêrxwaz hene dixwazin yanî ev na jî bi rastî bo çandek li vê dê hinek xêrxwaz hene carna dibêjin ev nexweş wer şiyênin hemû tijêr bikin û tiştê pêwîst lêçûnên ku hûn jê re terxan bikin em ê bidin ev na jî heye. Lê bêguman nexweşxaneya me nexweşxaneya xêrxwazî ye, nexweşxaneyeke weke dibêjin ne nexweşê taybet e, nexweşxaneyek giştî ye, em me çê kiriye û me ava kiriye û damezirandiye ji bo xatirê em pirsgirêkên xelkê xwe yên tenduristî û yên aborî jî em çareser bikin ev na tu pirsgirêk tune ye. Yani ez wek rêveberê nexweşxaneya Dil û Çav û karmend û alîkarên me cîgirên me bi rastî em va tişta weke dibêjê bi şêweyekî cidî lê temaşe dikin. Em dixwazin ev pirsgirêk dernekeve ji asta ji asta ji asta yanî rewişt û exlaqên me em xelkê me yanî yek jiyana xwe bi dest bide ji nexweşxaneya me de ji ber pirsgirêkên darayî û diravî ji ber pirsgirêkên pera em napejirênin ser xwe, ev kêrî me nayê, li bejna me jî nayê, li bejna vê nexweşxaneyê nayê. Wê hemû jê rê kirin. Kengî me rewşa wî na baş kir, êdî eger nexweş karibê tişkî bidê, wê bidê. Nikaribê bidê nexweş ne mumkin e em nexweş bêjinê te divê pera bêdê û mizaçî ev tişkî me tune ne, em ne nexweşxaneyê heye û derfetê me jî heye ku em karibin nexweşên xwe li gor rewşa we ya diravî darayî em karibin binirxînin. Ev na jî bi rastî ev siyaseta nexweşxaneya me ye. Em dixwazin hêdî hêdî bêguman ji xwe armanca me ew e ku ev nexweşxane bibe bê pere ji binî jî bê beramber. Yanî nexweşek were em hemû tiştê pêşkêş bikin û derkeve herê malê bê ku tiştekî bide. Lê em ana nikarin. Em ana nikarin rewş aloz e, tu xwe zanî qeyranek heye, dorpêçkirin heye. Yanî rewşeke em nexweşê me bêguman 98% ez dikarim ser bêjim ji lêçûnên ku didin di nexweşxaneya me de razî ne û ta a ta êsta ta anha tu pirsgirêkên di vî warî de di vî warî de derneketina bi kesekî re bi rastî. Belê. Mehmûd Mejdel Bêk dibêje dibê عندنا موعد مع الدكتور محمد علي 28 هذا الشهر السؤال إذا انتهينا من القسطرة وبعد 6 ساعات نستطيع نخرج من المشفى ونرجع إلى البيت. پرسها نەخۆشەکی تەیە خویاتکی. ها تمام ئەو ناگو ئەگەر مە قەستەرە شێکرد نۆرمال بێ ت پرسگیری تنە بن ڕاسۆر نەلازم مژێرە stent نەلازم پێویست نەبن پشتی 6 ساعت ئەنا خۆش دشێ مالێ ئەگەر مە stent دانی ئەم دکنە ICU دا 24 ساعتە 24 کاتژمێرە دشێ مالا خوا و پرسگرێک نە. بەلێ موراد بەرازی دبێژێ دكتور شو بتنصح ليظل القلب بحالة سليمة قدر الإمكان إن كان من ناحية التغذية أو عادات معينة لازم نقوم فيها بحياتنا اليومية؟ ئەنا خۆپاراستنە نەخۆشیە دل خۆپاراستنە دزانێ هەیە یا یەکەمین هەیە یا دووەمین هەیە یا پێشی و یا سەرەتایی و یا دووەمین هەیە. ئەنی بێگومان نەخۆش دەبێ وەک ئەم دیسا دەستنیشان بکەن یعنی پێویستە یعنی بشێوەیەکی دەوروبەر لەخوا تەماشا بکەیت. یعنی نەخۆشی زێدەی 50 ساڵی گەرەکە هەر 6 ماش خۆ لە ئانالیزی خوینە چێ بکێ، ECG چێ بکێ، echocardiogram چێ بکێ، پرسگرێکێ وین ئێن رەفتاریا خوا بگەرێنێ، یعنی چغارە. Bêguman bandoreke negatîf li ser dil dike. Şekir heger nexweş re hebe pêwîst re şekirê xwe serrast bike, hay ji xwe hebe, xwarina xwe guncaw bike li gor nexweşiya xwe, nexweşiyê tansiyonê bê. Meş pir baş e, werziş baş e, spor baş e. Evna hemû bêguman strês xwe zanê strês û qehr û pirsgirêkên aborî û pirsgirêkên malbatî û pirsgirêkên derûnî evna hemû jî yanî nexweşiya dil bi derûn ve girêdaye, bi derûn bi psîkolojiya ve girêdaye. Derûna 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 mirov pirsgirêkê wîn rojana zehmetî û azarkêşanê jiyanê evna hemû jî bandoreke negatîf li ser dil dike. Û bêguman eger pirsgirêk jî hebin divê dermanê xwe bibê, divê serdana diktorê xwe bike bi şêweyekî dewrûber. Evna hemû jî alî wî alîkar bin ku nexweşê me hey ji damarê xwe hebe, hey ji dilê xwe hebe û dilê wî ne jar û belengaz nebe yanî zihêk nebe. Evna jî pirsgirêke pir giring e. Evna wek me got rofin evna girdayî bi têgihiştina giştî ve ya nexweş re, bi çanda wî nara, bi çanda wî nara bi pirsgirêkên civakê re hebe heme hatiye girêdan. Nexweş tê ji xwe hebe yanî xwe nas bike, zana bike. Ev nexweşiya dil yanî wê îro sibeyê bê yanî kengî wê bê. Lê çiqas dikaribê wê na dereng bixê wê pir baş bê. Ber ku yanî jiyana jiyana damarê dil û dil bi xwe yanî demek jê re heye em ê tev hemû pîrengê ser vê em qunax xortayîn derbas dibin mezin dibin şekir çê dibe tansiyon çê dibe yani ev tiştine normal in xwezayî ne di jiyanê de bê heş xwe hebê karibe ev tiştê hal û hebin ev risk factor hebin karibe xwe ji va tişta dûr bixê wana kêm bike wê pir baş bê û ser vê bingehî bandora wayê negatîf li ser damarê dil û li ser dil wê pir hindik bê û nexweş wê jiyana xwe normal xwesta derbas bike. Belê. Yasir Silêman dibêje جزيل الشكر لكما دكتورة رفن دكتور محمد على طرح هذه المواضيع المهمة حقيقة لم أكن حاضرا منذ بداية هذا البث لكن ما أود سؤاله هل هناك تواصل ما بين روجآفا وأوروبا على المستوى الطبي في خضم هذه الظروف الصعبة ولكم التحية. Wek me gotî jî ana jî ana me destnîşan kir dîsa jî me çend cara bengewazî me press konferens çêkirin bengewazî ji bo rêxistinên navnetewî yên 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 li Ewropa û ew ew lobî û rêxistinên Kurdî yên ku bayex yê ku guh didine tenduristiyê û alîkariyên tenduristiyê ew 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 komeleyên xêrxwazî rastî diktorê me kesên ku têkiliya bi tenduristiyê hebe ê ku li re bi rastî me ji wan re şiyandin. Em dîsa jî dibêjin çend diktorê me di va du sala de ji derve hatine bi rastî hinek alîkarî ji me re pêşkêş kirine, hinek niştergîrî çêkirine û em bi hêvî ne ku ev derî werê vekirin. Ev ne ji me pir giring e bi rastî. Em pir giring e û em jî bi rastî vê êşê dikişênin. Lê wek te gotî çûn û hatin, sînor, ev pirsgirêkên korona bibihûrin. Ev tişt heme aloz kirin, bi rastî em kirin tengasiyê de û em bi hêvî ne bi rastî yek ji armancê me wextê me nexweşxana dil û çav dikir, yek ji armancê me bi rastî em têkiliyên navbera xwe û komeleyên derve yên tenduristiyê bi hêz bikin, xurtir bikin da ku karibin bi rastî ji me re alîkariya pêşkêş bikin. Derfetê me hindik in û sînorê me jî bi rastî gelek sînor li me dorpêç kirine. Ji me re pir girîng e diktorekî derve xwedî ezmûnek, xwedî xibrek were ji me re tiştna ji me re pêşkêş bike, me fêrî tiştna bike. Ji xwe yek ji armancê nexweşxaneya me em çend kadro karmendê xwe, diktorê xwe bişênin derve, karibin herin kursekî şê bikin ê ê ê yani tiştê ku pêwîst wê evna ji bi rastî ana diktorkî me li Silêmaniyê heye bi rastî me ew şiyandê wê dê. Em dixwazin hêdî hêdî çend rêxistinên navdewletî hatin cem me nexweşxanê, ji Amerîka hatin, ji derve hatin, lê ev na têrê nake. Ev na em dixwazin bi şêweyekî dewrûber û rêxistinkirî yanî yanî rêbazkirî têkiliyê me yê hebin ê pir baş bê. Heyva Sor ya Kurd di vir de alîkariyê me re carna dike bi rastî di hêla misogerkirina misogerkirina dermanan de hinek alavên pênasînê makîneyên X-ray ê ku ji me pêwîst bi caran ji me re pêşkêş dikin lê dîsa jî ev heme têrê nake dîsa jî em em naçar in ku em dengê xwe dîsa bilind bikin em dîsa bêjin nexweşxana dil û çav bi tenha xwe nikare va qasça pêk bîne pêwîstî bi alîkariyê heye pêwîstî bi dest dirêjkirina van rêxistin û komeleyan. Belê. Luqman Silo dibêje مشفى القلب والعين يجب أن ترتقى إلى أن تصبح مشفى جامعي لطلاب كلية الطب في روجآفا لتصبح مشفى تعليمي، وبنفس الوقت يمكن أن تقدم خدمة للمواطنين 24 ساعة للمواطنين بوجود الطلبة المقيمين. Ana bêguman fakulteya li cem me ya bijîşkiyê hatiye vekirin xwe zanin. Berê zanîngeh bû ana bû fakulte. Ana xwendevan û şagirtê wê ne ana di pileya 50 de ne, yanî salek wê ji war maye wê derbiçin, wê bibin derçûyên û diplomhilgirên bijîşkiyê bi rastî. Ev pirsgirêkek heye. Wek me dîsa got, em ê dîsa dubare bikin. Ev nexweşxaneye beşê xizmetguzariyê ana bêhtir serdest e. Em dixwazin beşê fêrkirin û zanîndanê yanî kesên ku safê kesê ku refê 56 bin karibin wer perwerde bibin li cem me û fêr bibin û bi nexweşa têkiliyê çêbikin hêdî hêdî bikevine praktîkê de. Pir girîng e li cem me. Lê bi rastî derfetê me sînor in yanî bi rastî em na jî ev yek ji gavên ku em dihêvîne yanî di siberojê de ev na werê cîbicîkirin wê pir baş bê û ev na pêwîstî bi pir tişta heye. Berî du sala me konferansekî dextoriyê çêkir, konferansekî nexweşiyê dil me çêkir. Ana jî projeyê me îsal jî heye em ê kongirekî çêbikin bo nexweşiyê dil. Piştî sê çar meha bi rastî em dixwazin çend doktorê me yî derve jî beşdar bibin tê de, da em karibin bêhtir dengê navê vê nexweşxaneyê bilind bikin û kesên ku bi rastî heta ana ne agahdar e em û agahdar bikin li ser vê nexweşxaneyê da ku em karibin bibin navnîşaneke tenduristî li Bakur Rojhilat. Belê. Siûd Resûl dibêje çend cara ez dikarim xwînê ez doner bidim, neteberre bêdem. Pirsgirêk ne em ew na li gor hemoglobîn çawa bidê karê her 6 mehan carekê bidê. Yani ji ber ku bin emrê bin emrê pênc bir temenê pêncî re. Hêşyar jî nefsa pirsê kiriye kul kem sene eşşexs yeteberre bidem we mel kemiyye elletî yeteberre biha. Ew girêdayî bi hemoglobîn ve ye. Karê her 6 meha karên bidin yani. Ti pirsgirêk ne. Belê bernama me jî ber dawî dibe doktor em gelekî kêf bi rastî em gelek kêfxweş in ku evqa karemend û doktor û kesê ku li cem we di nexweşxana we de bi wacibê yanî nexweşa û va kesê ku têne cem we hûn bi ber barê we dirabin we riya Şamê û Helebê bi rastî we li ber wana we kiriye. Em destxweşiyê didine we û em serkeftinê ji bo we û nexweşxana we jî bi rastî em dixwazin û dîsa jî em bangekî ji kesê li Ewropa çi textor bin ku karibin arîkariyê hê jî bi stromênt mekînê ku gerek bin ji nexweşxana we re em bi hêvî ne ku hemû arîkar bin pê re. Careke dî em spasiya te dikin bi navê me, bi navê kadrê Bernama Tunduristî û Jiyan û Civak TV em spasiya te dikin. Spas ji we re jî bêguman te tiştekî baş anî bîra mirovin. Ana diriya alavê ragihandinê de û ya we Civak TV bi rastî bi fermanê ku hûn Ewropa ne em dixwazin diriya we re jî yanî dîsa jî xelk li me temaşe dikin li we jî temaşe dikin ev na bibê pencereyek ji bo têkiliyên bi karmendên bi kêmanî Kurd yanî Kurd nîjad yanî kesê Kurd derve dezgehên ku hebin komaleyê ku hebin karibin têkiliya bi me re bikin navnîşana me jî xuya ye û diyar e û bi rastî jî di vê dema dawî de ez pir çalak im va tişta de armanca min ew e ku ez karibim vedenga yanî dengvedana vê nexweşxaneyê bigihînime kesên ku karibin ku bi rastî dilêşê gelê xwe ne û dixwazin tiştekî pêşkêş bikin wê cihê şanazî û serbilindiyê bê. Dîsa jî em li vir in û em ê dîsa xizmetguzariya pêşkêş bikin û em ê dîsa li hev bigerin û em ê dîsa kesên ku bi rastî hê hayê wan ji me yî tune ye em ê dengê xwe bihêne wan jî bi hêviya ku bi rastî em bi hev re karibin vê dezgehê rakin li ser piyan û tiştê baştir û xurttir di warê xizmetguzariyê jî û di warê tenduristiyê û fêrkirinê de jî wê bibe navnîşaneke tenduristî û fêrkirina zanistên bijîşkiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê tiştekî pir girîng e û armanca me ya herî pîroz e. Spas ji bo we, spas ji bo Civak TV, spas ji bo hemû we hemûkan, ji bo karmendê we, dostên me, kesên me temaşe kirin. Em bi hêvî ne ku bi rastî em di rojê pêş de karibin tiştine nû ji we re pêşkêş bikin û agahiyê nû bi we re parve bikin wê cihê kêfxweşiyê cem e jî. Spasiya we jî gelekî dikin. Em spasiya temaşevanên hêja spasiya we dikin û bi me re bimîn heta xelekeke dî û mijareke dî û mêvanekî dî em spasiya we gelekî dikin. Şev xweş, dema we xweş.